Buhar bi te rengîn e, dilim xemgîn e vay axim zerîn e. Buhar bi te rengîn e, dilim xemgîn e vay axim zerîn e. Bi navê te ez dikenim yabo. Bi navê te ez dikenim yabo. Şopa te li berê dilê min naçe. Şopa te li berê dilê min naçe. Sebra min êdî nemaye. Jiyanam sibê ye, miradêm tune ye. De zû were yabo, rondikêm tenê ye. Sebra min êdî nemaye, jiyanam sibê ye, miradêm tune ye. De zû were yabo, rondikêm tenê ye. Silav bi te wateye, rojam hatiye wa lê tu tune ye. Silav bi te wateye, rojam hatiye wa lê tu tune ye. Bi navê te ez digirim yabo. Bi navê te ez digirim yabo. Pêjna te li berê dilê min naçe. Pêjna te li berê dilê min naçe. Dilê min hîna li cem te, rihê min li ber te, çavê min li pey te. De zû were yabo, ez mam vir lê bê te. Dilê min hîna li cem te, rihê min li ber te, çavê min li pey te. De zû were yabo, ez mam vir lê bê te. Gelek spas. Temaşevanên hêja di vê bernameya xwe de jî em bi du hunermendên me yê jin li gel win in. Gelek cara te dî dibêjin ruhê amatörî bi rastî ev her du hunermendên me jî. Bi ruhekî amatörî vî karî dikin û me xwest îro em vî ruhê hinekî bigînin we jî û em bibînin bê ka bi rastî gava ku huner bi vî rengî jî tê kirin bê cêja wê çawa yê û çawa dikare tesîrê bandorê li hundirê mirov bike. Em ê hinekî li ser vê yekê sohbet bikin îro. Mêvanên me Berfîn û Wîldan e. Hûn her du jî bi xêr hatin ser sera ser çav hatin. Îro wek ku me behs kir em ê hinekî ser xebatê we bisekinin, em ê sohbet bikin. Hûn her du jî ev her çiqas em nas dikin demeke dirêj jî hûn di nav hunerê de nin, bi muzîkê dilepikin ama berhemên wê yî ku em bêjin derketî û xebatên wê yî ku em bêjin bi awayekî giştî tê zanîn li ber çava tuneylê ew keda we jî em dizanin û ew afirandina wê ya muzîkê ya hunerî jî em dizanin. Em dixwazin îro hinekî ser vê yekê sohbet bikin ama em bi te dest pê bikin. Berfîn. Te kengî dest muzîkê kir û çawa bû ev serpêhatiya te yê muzîkê? Di gelek bername jî me heman tişt gotin, me eynî tişt gotin ez ê dîsa belkî ez ê car car têkim nav dubarekirina de. Ez min ji zarokatî dest pê kir di nav malbatê ji ber ku kesek muzîkjen hebû li bandor li min dikir. Bavê min bi muzîkê eleqedar dibû lê ew jî bi amatorî eleqedar dibû. Ji ber ku hem rewşa olî de huner wek tiştek guneh dihat dîtin û hem jî ji ber kar û xebatê malbatî ku hewce bû bixebite ji hêla aborî debara malê bike zêde derfet neketin destê wî nekê ku ew bixebite lê malê bi xwe bi xwe tembûr hîn bûbû û diafirand wî jî diafirand. Lê a wî di astekî dima helbest. Cara ewil te tembûrê tu malê em bêjin. Ez ji bavê xwe ez hîn bûm lê bavê min min hîn nekir. Ez di ber wî dirûniştim ber kavokayê ez dirûniştim. Te lê guhdarî dikir. Min destê wî temaşe dikir min digot yanî bi gor mantiq min dixwast ku ez fêm bikim lê wî min hîn nekir. Cara pêşî zaten û hiş tembûra xwe dikir tembûra xwe nedida destê kesî. Rokî çay anîn tembûr danîn hêlkî min raşt tembûrê min teqlîda wî kir. Tiştê ku perdê ku pêlê kiribû min jî pêlê kir. Çav min kir ku fêm kir ku ez karim vî îşî bikim dî tembûra xwe tenê da min. Nedida kesî. Hêdî hêdî bi tembûra bavê xwe ez hîn bûm. Car cara ku hinek awaz min dernedixist alîkarî dida min. Tiştê ku wî jî zanîbû. Bîşikî ê min piştgiriya bavê xwe ez hatim heta cîna û konsera pêşî jî dîsa min bavê xwe re ez yan 5 salî bûm yan 6 salî bûm di damezrandina salvegera partiyê de bavê min konserek bi ekîbek wî hebû ekîbek Li Nisêbînê ez barim Li Nisêbînê ekîbek wî biçûk hebû ez û xwişka min jî em wek solîstê biçûk Stranek dabûn me. Em ser vê stranê xebitî bûn û wek dengê zaroka bên sopran. Bi wî dengî min û xwişka min me cara yekem em derketin ser dikê. Yani yek hunermendê ku zû derketî ser dikê yek ji wan jî tu yê ez bawer im. Yani erê min zû dest pê kir lê ez zû nexebitîm. Kêmasiya wî ez dijîm ji ber ku li derdorê kesî ku bê alîkarî wê demê min peyda nedikir. Ku li ser hunerê ji aliyê zanistî ve bi min bixebite. Erê tenê min guhdar dikir. Bi xwe bi xwe yan bi alîkariya bavê xwe me tiştin dikirin. Baş. Ev stran jî te ji bo bavê xwe çêkir? Ev stran jî min ji bo bavê xwe nivîsandin. Baş bû, spas. Bandora bavê min hebû û li saziya Nisêbînê a Mîtanê em ez demekî tevlî wir bûm. Di koroya jina de min cî girt. Paşî ez hatim cegerxwîn ev sê sal ez cegerxwîn im û ji aliyê teoriya muzîkê ve ji aliyê dîroka muzîkê ve hinekî tu vedirim tişta Em hinekî ser wir bisekin berfîn ser xebatê cegerxwîn em ê bisekinin. Em hinekî ji Wîldan jî guhdarî bikin. Wîldan destpêka te ya muzîkê dikare neke ji Rastî dikare dest pê neke jî tu tiştekî dibêjî yanî. Yani destpêka yekî muzîkhez ji xwe destpêk meriv nayê bîra meriv. Ji xwe hinga yanî ji biçûkatî ve Ji xwe guhê meliv bel bel dibin ser radyoyekî yanî ser kilamek wextê dibêje. Ji biçûkatî ve guh bel dibin û tişt dest pê dikin a rastî. Yanî destpêk bi profesyonelî ji xwe hîn destpêkek wisa ew çênebûye. Lê wextê biçûkatî de timî bala meliv ser muzîkê ye meriv dixwaze her tim meriv jî yanî muzîkê bike an jî tiştekî fêr bibe an jî ji ber ku civaka me de bi rastî jî ê ku vî tiştî dikin pir kêm in. Ji ber ku ez gund jî mezin bûm, ji xwe li gund qet tune bûn. Yanî ancî ez nizanbûm. Ji ber wê jî derfetê me ku em ji biçûkatî dest vî karî bikin tune bû. Piştî astekê, piştî dibistana, piştî êdî em piçekî bi firê ketin wisa dibêjin kurmanc. Piştî hingê êdî me bi xwe bi xwe keda xwe bû ya berfîn belkî bavê pir alîkarî pêr ew kiribû. Eme derfetekî wisa jî tune bû. Ême kes tune bav jî yanî pir ne eleqedar e bi muzîkê ve. Erê gava ku ruhek wanî hunerî tune bi ji xwe vî tiştî wek barekî ji xwe dibînin malbat. O piçkî li derdorê jî ew tê dîtin yanî min serê ewil kurê me tikê min li tembûrê dan ez carê diçûm bawa min tembûra wa dianî min lê da xurt xilas xira dibû ez dîsa min dibire bawa min digot çêkim piçkî navbera me jî ew hebû filan. Werhasil me wisa hinkî dest pê kir paşê em çûn qursê û ji qursa hinkî me me xwe pêş xist û lê wek Berfîn jî got me giraniya xwe pir nikaribû bidin ji ber ku pir karên dî hene û yekî rastî me wextê min dest pê kir min ev kar wek ew jî nedidît yanî ez ê vî karî bikim ez ê vî ji xwe re bikim meslek wek Lê paşî fikrîm me got tiştê ku meriv hez dike divê meriv wî bike. Dereng be jî divê meriv ji derekê dest pê bike. Ji bo hunerê derengî rastî jî tune ye lê hema feyda wê ku tu zû dest pê bikî jî û xebateka tund jî bixebitî ew jî. Berfîn zû dest pê kiriye ama. 5 salî dest pê kiriye. Erê Berfîn derketiye ser dikê rast e. 5 saliya xwe tecrübeyê zaf duyê halî de. Berfîn xebatê te yê Navenda Çanda Cigerxwîn, Akademiya Navenda Çanda Cigerxwîn çawa bû, te çi jê hêvî dikir û piştî sê sala li gorî te te çi qezenç kir di hunerê de? Dema ku ez hatim berî ku ez bêm di sala a rastî min navê bihîst û hê wî çaxî min xwest ez bêm. Navê Cigerxwîn bihîst ya Navenda Çanda Cigerxwîn? Yani wek saziyekî ji Nisêbînê min bihîst ku saziyekî wilo heye û kar û xebatê hunerî wek alternatîfek zanîngehê heye. A rastî bi dilê min de hebû lê ji ber ku tiştek nû bû min nizanîbû çawa jî dixebitê, derfet çawa ne, gerek ez çi bikim, gerek ez çi bistîm min nizanîbû. Paşê ez hatim, dema ku ez hatim jî Wî çaxî jî min ji xwe re got min got erê ez heya niha ez stran dibêjim yan ez guhdar dikim yan bavê min lê dixe ez jê guhdar dikim. Lê em çi dikin yanî em wê me wê nizanîbû. Tişta ku em dixwînin ji aliyê teorîk ve em çi dikin em nizanin. Wek alfabe muzîkê hewce bû ku em em wêna hîn bibin. Wek gavka dî jî min got wek mutfaqa muzîkê. Ziman nê muzîkê tê hîn bibe û paşî tê wênakê tê baş bikar bînê. Wek armancê ku lo ez hatim. Ji ber ku wek akademî ji aliyê perwerda wek zanîngehekî bi rastî jî kêmasî gelek bûn. Ji aliyê mamosta jî ji ber ku tiştek nû bû kêmasiyê de saziyê pir bûn. Gelek tiştê ku me hêvî dikir ku em em hîn bibin cîkî disekinî. Lê em vê jî hîn bûn ku huner tu çiqa tu hîn bibe jî nayê têrkirin. Yanî tê illa hewceyê tu xwe birçî hîs bikî. Min qedan niha ka erê kêmasî hîna pir in lê hewceyê hinekî dî em bixebitin. Ez dixwazim ji ber ku te li vir perwerdehî dîtiye ez dixwazim hinekî tu behsa Mamosteyê muzîkê bikin. Yanî mamosteyê muzîkê li gorî te têra wê yekê dikin ku karibin mesele şagirta di hêla muzîkê perwerde bikin û ev ruhê we ya jî perwerdehiya wê ya muzîkê ya deng be ya qirikê be ya amûra be. Mesela mamosteyên yên ku amûran baş lê dixin çend kes in ya jî hûn di wî warî de perwerdeyekî baş dibînin li gorî we? Mamosteyê ku niha ka perwerde didin me bêhtir mamosteyê ku ji zanîngehê mezûn bûbûn ew bûn û ji zanîngehê çi hîn bûne wê karî bûn bidin. Ji ber wênakê gelek cara dersê me dibûn wergera muzîka tirkî ji aliyê teorîk ve. Di wir de kêmasiyê mamoste zaten di wir de bûn. Mesela ku min got kêmasî pir bûn ew bûn. Perwerdê me di destpêkê de wek wergerê bûn. Tiştê ku li zanîngehê didîtin esas tiştê ku didin me di muzîka tirkî de heye yan bêjin Türk musîkîsî dûr de heye. Tenê ziman tê wergerandin. Gelek cara di ma sekinî digot gelo. Hewceyê Kurdî jî perwerdê bide. Difikirî gelo ez ji vê Kurdî bêjim çi mesela. Perwerdeke bi Kurdî nehatiye standin. Min fêm kir. Dixwazim ji bo ji ber ku Vîldan jî îro konservatuar dixwîne ez bawerim û hin azmûnê wê jî hin di vê hêlê de. Mesela me ne mesela wergerandina zimên e ku ji Tirkî wergerîne Kurdî, Kurmancî. Mesele qirka muzîka Kurdî ye. Gewriya muzîka Kurdî ye. Ne? Mesele li gorî we hûn jî îro di nav vê xebatê de nin û hûn dipojin û em bêjin hûn ê werin merheleyekê sibe rojê. Ew qirik çi ye di muzîka Kurdî de ya jî divê çi be yan jî ew formata ku tu dibêjî ku wergera wê ya Tirkî li Kurdî tê barkirin ew ê çiqas kar bi xizmetê ji muzîka Kurdî re bike? Ez dixwazim hinekî hûn ser vê yekê jî bisekinin bi rastî. Hinek mamosteyê me ji ji wî alî bi rastî jî xwe pêş xistibûn. Mesela erê ji zanîngehê agahiyê zanist zanebûnê teorîk standibûn lê xwe ji muzîka kurdî jî dûr nexistibûn. Yanî ew tiştê ku em nihaka dixwazin bikin wana piçekî hewl dabû xwe ku vêna bikin. Ew qirka kurdî be yan ew meqamê kurdî bin ew awazê kurdî bin bi gor xwe şîrove kiribûn. Yani ewnakê baş bûn. Gelek tişî dan me ji wê hêlê. Piçekî gerek ji niha pê de em em wek wana bixebitin, wek wan mamostê xwe. Em ê teoriyê bistînin û gerek tu nav gel de bijî ku ku tu ji gel dûr nekevê ku tu wê çandê tu baş bistînî. Vildan Berfî nayê li te peyva. Tu dî warî çi dibêjî? Ha rastî qirka kurdî niha pir em kêmasiya herî mezin e dibêm qêd vir de ye. Qirka kurdî pir nayê bikaranîn. An jî tiştekî wisa jî heye ji ber ku tesîrê Rojava li ser me niha hene. Belkî dema radyoya Êrivanê de, radyoya Bexdayê de hingê em wextê wa guhdarî dikin tesîra muzîkek din li ser wa pir kêm e. Qirik xwer û kurdî ye. Yani ew xulxulandin, ew çawa bêjim, ew name, ew ew hemî kurdî ne û bes vêga weke kupçekî ji ber ku em nizam mode wisa ye an çi wisa ye ez nizanim weke ku em wa pir guhdarî dikin ji ber ku meriv çi guhdarî ke dengê meriv jî dişibe biçekî ser wê re diçe meriv çi muzîkê guhdarî ke çi qirkê guhdarî ke an jî bi ser wê ve diçe ji ber wê jî piçikî qirka kurdî ne piçikî zafî jî hatiye ûkirin hatiye hindik bûye yanî ê ku vî ê ku vî karî jî dikin ê ku qirka kurdî jî çêdikin bêtir nav gel in ne ku ew em bêjin em vêga nav muzîkê de ne em strana ew dikin dibêjin filan lê mesela em diçin gunda di daweta de di ewa de ew jin dema strana dibêjin meriv zane ku qirik xwer û kurdî ye. Neherimiye. Ji derva ve te ew nekiriye. Ev taybetî ji nêmê ku tirkî nizanin an jî guhdar nakin strana nabêjin ka ez vê kasetê guhdar dikim yan jî ka vê MP3 guhdar dikim. Çi girtibin ji xwe re ji pîrê xwe ji diyê xwe çi girtibin dîrek wê didin. Ji ber ku wê didin xwe rû ye. Tiştek ser tesîreka derva ser tune ye. Ew ew li ba min ew qirka kurdî ew e ew jî nav gel de ye. û ev jinê me dengbêj hene mesela Leyla Botan hin kaset jî çêkirin ew jî çêkirin. Ew dengê etnîkî em bêjin qirka kurdî di nav gel de ye. Em vêga em dest muzîkê dikin mecbûr em tiştên dî jî guhdarî dikin. Em hin hinkî diçin ser meqamê wan jî. Mesela em muzîka tirkî guhdarî dikin an jî ya rojavayî guhdarî dikin. Meqamê wan tiştê wan cuda ne. Em ji dema muzîka kurdî dikin piçikî Dişbîna wa. Em dengê xwe dişbînine ê wa. Belkî qirka me kurdî be jî hingê em guhdar dikin em diçin ser wanekê yanî. Divê bêtir mirov pêşî gelêrî yanî stranê xwe gelêrî pir guhdar bike. Berî meriv dest bi tiştekî profesyonelî bike. Çavkaniyeke baş bi ji bo hunermend. Erê. Û çavkanî me jî bi rastî jî baş in hanî. Ji ber ku lêkolîn nehatine kirin, gund gund nehatine gerandin. Berî mesela zanîngehê behsa muzîka tirkî dikin. Dibê halk müziği işte muzîka gelêrî ya tirkî. Pir kom çêbûne, gund bi gund geriyane hemî qeyd kirine û hatine hêla me jî, stranê me jî tev qeyd kirine. Canan tirkî ji xwe re? E, qulbandine tirkî ama dema tu di wa melodiya de dirênî tu zanî kurdî ye. Ew melodî xwe dide dest, ew rîtm xwe dide dest ku ew ne ji coğrafyayeke ne ji erdnîgariyeke tirka ye. Ew ji vir ema ziman tirkî ye. Hingê ez bawer im hingê jî nabe tirkî. Ji ber ku melodî ew qirik ew rîtm. Kurdî ye. Ziman Tirkî be jî xwe belî dike yanî. Piştî ku statuyek me çêbû me gundê wan em strana xwe ramistînin. Erê. Em ê vê me ka bidime. Ji xwe li ba me hene a rastî em nehewcî cewab bistînin. Em ku ku çûnin em bêjin. Em ku lê xwedî derkevin ew ku na. Baş em kal qirika Kurdî guhdarê bikin. Tu çi dibêjî? Ez nabêjim em kir mewqas ew kir. Na na em hewl didin ku wan guhdarî kin a rastî. Ez di wê bawerê de ku yek ji wan kesa jî tu yî. Kerem. Ez ma çi bêjim? Ez ê Şahînê Pisman bêjim. Baş. Şahino tu deynakî tu deynakî Çeîş û sebeb û kar mala bavê xwe de nakî nextekê min sêwî evdala Xwedê giran e Hey kuro dîno têşkê derê peyda kî hey lê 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 hê lê Hey lo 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 yo hey lo lo hey lo lo Şahino malik vêran yo Ah teşkeleri pelakile. Ey şahîno tu dînî tu nedînî Tu yê swarê caniya şînboz heşînî Lawko dîno ne min dixwazî ne min direvînî Xelik û dinya alemê hatine mala bavê min ji xwe re xwazgînî Hey kuro tu bî melekê wek tê xencerê ser serê min digerînî Hey lo kuro dîno mane tu yê rihê min bistînî hey lê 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 hê lê yê Hey lo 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 yo hey lo lo hey lo lo Şahino malik wêran ahoyo Ah mane têrhê min bisînê lê Hey Şahino em ê herin zozana em ê kolikî çêkin ji pelê gulan û varî hana hege me ye bindê îdarekê Heye me ye binde îdare nekir em ê bêşkê bavên servan gundî Ahoy oy oy ma cîrana lê Hey mala me hey mala me hey mala me Hey mala ya ya ah bavê min şahin olo. Saet xweş. Spas serevî. Hey ji vê stranê hin tişt hatin bîra me. Yani ez bawerim di hunera Kurdî de rola jinê ya jinê pir e. Di stranbêjiyê de jî bi rastî bi rengî û gelek em bêjin çavkanî jin e lê gelek cara mêra gotî kêm cara em bêjin jin derketin ser dikê û stranbêjî bawayekî em bêjin em nebêjin mêrane bawayekî wêrekî derketin û gotin li gel hemê em bêjin em bêjin ew zordariya zordariya ku zilama ser wan kiriye. Îcar ev stran jî ez barim jinekê gotî ne? Tu çîroka vê stranê dizanî ya? Çîroka vê stranê nav de arastî derbas dibe wekî dî min ji herêmê nepirsiye min ji. Mesela ji kîjan herêmê? Ev stran min ji Fadilê Cizîrî guhdarî kir ew jî heyranoka piranê dibêje herêma Cizîrê. Ew jî mesela Leylanê û Şahîn pismamê hev in. Hinkî sîstemê wê hene ser Şahîno. Wan tîne ziman. Straneke dirêj jî ez bawerim. Te hinekî kurt kir. Ez bawerim hîna dirêj e. Yani evîna xwe yek evînî yani evîna xwe tîne ziman. Yani min xwest ez bêjim yani mesela hebûna jinê jinê di nava muzîka kurdî de roleke wê giran çiqas hebe jî lê bi rastî bêtir li pişt perdê nin. Hûn vê yekê çawa dibînin? Berfîn? Yani çima jin li pişt perdê dimînin bêtir? Yani demekê wisa bû qet nebe. Yani mînak em bêjin gelek cara belkî van bernameyê xwe dijî gotin. Berê pir ne li pişt perdê bûn. Ez bawer im di vê van demê dawî de 56 salê dawî de pir çûne pişt perdê. Ji ber ku berê dema behs dikin jin li dîwana pir gotine jî û di dema şer de ku em êr çûne şer kin û û kuştî an bavê we hatiye kuştin an birayê we hatiye kuştin dua şerê li ser we ew gotine û zêdetir jî van strana wek zêmar dibêjin wek axit li ser we hatine gotin li ser şera ji ber ku ew li paş mane û dema şînê de dema ew ewê de şahiyê de şînê de hemî jî jin gotine. Ji xwe devokê de jî tê diyarkirin ku devok a jinê ye an a mêr e. Û lê va demê dawî pir xwe xwe dane paş weke ku mesela mesela ew kî heye ew bi xwe ermenî be jî mesela Karapetê Xeco? Na a Evdalê Zeynikê heye ku Evdalê Zeynikê û Gulê dikevine lecê bi hev dûr e. Erê Gulê ermenî ye jî bes bi kurdî hunera kurdî çêdike yanî bi kurdî distirê dengbêjî bi kurdî çêdike. Ew gulê di dîwana Surmelî Paşa de wek dengbêj bû, dengbêjeka jin bû. Di wê derê de jî çend roja di ber hev didin ew ew Evdalê Zeynikê di ber hev didin û paşê Evdalê Zeynikê zorayê dibe bes pir didome yanî çend roja didome. Di wê derê de jî meriv dikare belkî jinên Ermenî ji ê Kurda biçekî serbesttir, azadtir bin. Ez hewqasî ewa ew kayê nizanim bes berê jin ew bûne yanî li pêş bûne. Na rast yanî mesela yek straneke ya lawkê Metînê ji ber ku tu behsa fila kira dibîra me ya ku Garapetê Xeco dibêje. Mesela ew jî tu nerin gotinê wê yê jinê ye. Jinê ew stran gotî lê me hemiya bi Garapete ew stran nas kir. Û pir jî xweş dibêje bi rastî. Pir stranê. Tişt bêje Berfîn di vê mijarê de? Wek got Vîldan gotî min ê ji eynî tişt gotiba di berê jin esas neveşartî bû. Wek wê stranê bi hezaran stran hene esas wek zimanê jinê hatiye nivîsandin lê mêrek dixwînê. Vê talî çima jin ewqa hat fetisandin ez nizanim yanî çima ewqa hat veşartin ewqa hat dûrxistin ku Bandora olê teqez heye ji ber ku ol esas piçekî dûrbûnê dixe nava mirov û hunerê. Wek got min got kalkê min mesela nedihişt ku bavê min tembûrê lê bixe. Lê ku kalkê min sax be wê teqez nehiştiba ku ez lê xim. Ji ber ku ol çi ji mêrê re qedexe dike ji du qatî wînakê ji jinê re qedexe dike. Bandora wê ez bawer im wê hebe. Em werin îro xebatê wê îro çawa in? Hûn xebatê xwe çawa dikin? Hûn çawa muzîkê re mijûl dibin? Hûn çawa dikarin bixebitin? Dawiya dawî jiyaneke wê din jî heye di nav civakê de. Hûn dikarin hinekî behsa wê bikin? Yani zehmetiyê wê ji bo çi in? Vîldan mesela tu di wext di rojê de em bêjin ji ber ku tu li sazê dixe li tembûrê dixe tu rojê çend saeta dixebite yan jî tu dixebite yan jî kar û derfetê te îmkanê te henin ku tu bixebite belkî tu karekî di dikî ji bo ku tu karibe jiyana xwe yî rojane berdewam bike. Dikare hinekî behsa wê bike? Ber ku zanîngeh jî muzîka konservatuar e. Dersê me yê rojane ser muzîkê çêdibin. Lê ji bilî ji bilî dibistanê xebateke min a ew tune ye. Ez hewl didim ku dibistanê biqedînim paşî li ser muzîka kurdî lê bikolim. Hinkî yanî ne ser strandinê an jî ser dikê mirov bistirê. Bi rastî ê wisa dikin gelekî ne me ji me re hinkî ew lazim e ê ku vî tiştî lê dikolin. Bi rastî jî muzîka kurdî tiştekî wek çawa bêjin wek xezîneyek hene li serê sêr çêdibe. Heta tu wê sêrê betal nekî tu nikarî sûdê wergirî ji wê xezînê ji wan ew ka. Ji ber wê a muzîka me kurdî jî ez bawer im niha di wê ewê de ye. Sêrek li ser e hîn Me ew sêra ser betal nekir ku em jê sodê wergirin. Yanî hîn veşartiye. Bê kevşkirin jî yanî. Erê. Hîn veşartiye hîn em neketine nav gel. Em nav gel de me lêkolînên ser muzîkê. Mesela her herêm cuda dibêje dengbêjî wa cuda ne. Û di nava dengbêjiyê de jî gelek beş hene. Mesela Alê Botan bi xwe bi xwe tiştekî pir cuda ye. Weke dengê pentatonîk tê de hene. Dengê muzîkek cuda ye. Yanî naşibe muzîka maqamî. Muzîka rojhilatî muzîkek meqamî ye a kurdî jî di nav de erê li hin herêma meqam pir tê bikaranîn ema mesela herêma Botan tiştekî cuda ye. Hem qirik cuda ye, pir xwezayî ye û hem jî meqam û ew ê sîstema bi kar tînin pir cuda ye. Hîna me ev pir ew ku nekiriye yanî em ser de neçûne, me ew ser betal nekiriye, me jê fehm nekiriye hîna û ji ber wê jî ser dike ez bawer im niha ne pir girîng e. Divê em pêşî li folklora xwe lê bikolin ka çi ye. Ji bo pirtûkê me pir kêm in li ser muzîka kurdî û lêkolînê me kêm in û komîsyonê me yê ku em bêjin biçin gund bi gund bigerin pir kêm in û muzîka kurdî ne tenê li Bakurê jî Başûr jî heye mesela Hewraman heye muzîkek pir cuda ye. Min ew gote gava te behsa denga kir ya qirkê ya gewriyê mesela dengên Hewraman ê hunermendê Hewraman li herêmê dengek e. Dengek wan wek yek kewa ne ew wek kew em bêjin deng derdixe. Bi wî rengî qirikek wan ê ecêb heye û tu kes zêde ser wê na lêkolînekê nake. Mesela Tekiliya vî dengî û coğrafyayê ya erdnîgariyê çî ne çî ye, ya xwezayê çî ne çî mesela va lêkolîn ser nayê kirin. Xwe erê ême muzîka kurdî hem pir rengorengo ye ji ber ku her herêm bi şiklekî ye û hem jî tekiliya wê 100% bi xwezayê re heye ji ber ku ji xwe muzîk çawa çêbûye mesela ciyê monotonî tê de hebe muzîk derketiye holê. Mesela em bêjin ez û Berfîn em çûne paleyiyê me hema dasa xwe avêt şeveqê hetayê verê em dasa xwe davêjin nîska mesela paleyî. Dûr de şeveqê hetayê verê wextekî pir fireh e û tu heman karî jî bikî monotonî çêdibe tu aciz dibî. Ji ber wê jî muzîk derdikeve. Muzîk der cihê monotonî lê muzîk derdikeve. Ez ê bêjim ew ê li me vegerîne, ew ê bêje ez ê lê vegerînim. Û bi taybet ev layê Serhedê heye. Erê rast e. Ew li hev vergerandin. Û rîtim jî rîtim jî rîtma dasê ye. Yani heta di dasa xwe davî jî tînî viyalî ew rîtim diqede divê hevoka strana te jî biqede. Êdî ew kar huner wî karê monotonîk ku tu dikî xweştir dike û zêdetir tu jê ew digirî sûdê werdigirî zêdetir tu karê xwe dikî. Ne ew tenê mesela destar jî destarê jina ku dijin li mîrkut jî û ritma hespê dengê nalê hespê jî yanî ritma kurdî ji xwezayê derketiye û stranê me jî a meşkê jî karê me yê xwezayî derketiye huner. Yani jiyana Kurda ya rojane hinekî tesîr li muzîka Kurdî kiriye em bêjin ya jî nehekî gelekî em bêjin tesîr lê kiriye. Lê ji ber wê jiyana wan ya suruştiya xwezayê ku êdî ber bi hin sedeman ku xediya û hatin bajara ez bawer im di muzîka Kurdî jî de navberek ya jî em bêjin ew tişta kêm bû di vê beşê de. Çawa em ji xwezayê ji xwe derdê me ew em ji xwezayê hatin qutkirin û muzîka me jî a rastî piçikî ser piyê wê li hewa me ji ber ku em sîstemeka nû jî em nizanin bi zanistî em nizanin tenê me xwe dîtiye me xwe li nav xwezayê dîtiye muzîka xwezayê dîtiye ji ber wê nakê jî em pir muzîka me ez nizan ber bi ku ve diçe. İnşallah dawiya me bi xêr be. Berfîn jî Nisêbînê pembo wan ez barim belkî top kiribû. Li wir te stran nedigot. Erê lê. Lê ême kêmasîkek min î wilo heye ez Ez pembo top ez nav gund mezin nebûm. Me jiyana gund nedît. Yani ji wextê ku çêbûm ez di nav bajêr de bûm. Nisêbînê. Nisêbînê. Ez kêmasiya wê gelekî dijim. Carê hevalê me behsa bîranînê xwe yê gunda dikin. Ez wilo ber xwe dikevim, ez serê xwe ditewînim. Mesela ez hîç kerê siwar nebûm. Ew dilê min dimayê. Ev kereke ji tirsê. Erê min hîç min destar nezîvirand. Yani kesekî got zîvirand jî min nedît. Yani kesekî got meşk çêkir min nivişk çêkir Te nivişk jî nexwarî, te nedizî jî. Min nivişk hemû evê hazir min xwarin. Erê te li mal nedizî, te nexwarî. Na ew ew derfet neke destê min. Bi rastî kêmasiya wê dijîm belkî ji hêla muzîkê de pişaftina min belkî ji ber vê be jî. Ji ber ku ez nav bajar de mezin bûm. Li kam dixwazin stranekê guhdarî bikin? Tamam. Heta heta ji me te em ber xwe didin. Şemlê wê şemlanê mala bavê şemlanê lê şemlê wê şemlanê tu bi derdê tu lazanê. Ka soza parzistanê mala bavê şemlanê ka soza parzistanê tu bi derdê tu lazanê. Xwedê terka te nakim mala bavê şemlanê Sûdxwarî bi Quranê tu bi derdê tu lazanê. Rabim her ne dîlanê mala bavê şemlanê Rabim her ne dîlanê tu bi derdê tu lazanê. Lê şemlê te qudretê mala bavê şemlanê Lê şemlê te qudretê tu bi derdê dilazanê Gezo kabdara ketê mala bavê şemlanê Gezo kabdara ketê tu bi derdê dilazanê Rabim her ne dawetê mala bavê şemlanê Rabim her ne dawetê tu bi derdê dilazanê Ramûsanek bide min mala bavê şemlanê Kefîlê te û cinnetê tu bi derdê dilazanê Lê şemlê wê şemlanê mala bavê şemlanê Lê şemlê wê şemlanê tu bi derdê dilazanê Lê şemlê wê şemlanê mala bavê şemlanê Lê şemlê wê şemlanê tu bi derdê dilazanê Serxweş. Ez van tu lê germ bû. Te berdewam bike. Wextê min dîlan girtibû. Ev stran peyvê wê kê ya kîşan herêmê ye? Ev stran varyantê wê pir in. Li her herêmekî bi cuda cuda dibêjin. Şemlanê yanî awazê wê ne tenê ev e. Erê erê. Yekî Mêrdînî Şemlanê şekilkî dî dibêje. Ê Amedî şekilkî dî dibêje. Cirê wê pir in. Ev a Mêrdînê bû. Ev a Mêrdînê bû. Ji ber ku ez ji Mêrdînê bûm. Ev gelerî ez bawer Gelerî ye. Te dê berê digotin ey mala bavê Şemlanê ev ji vir tê ez barim okey ji derdê dila nizane. Erê. Her çiqas te got zane lê ez barim nizane. Çawana piştî dibistan bixede zanîngeh bixede çi difikirê Wildan? Wala piştî zanîngeh bixede a rastî mamostetî ji bo alê aborî ez difikirim. Lê ew tenê ew keke. Çawa bêjin araceke yanî ji bo aborî wekî din ez dixwazim master henî heta bidomînim vî karî bi ser muzîkê û ji bo ez çêtir karibim fehm bikim ji Eger ku tu bixwazî masterê bike Wîldan tê ser kîjan beşa muzîka kurdî bixwazî masterê bike yanî kêmasî li gorî te çi diheyî bêtir? Kêmasî di sîstema me muzîkê de ez bawerim yanî kêmasî di nivîsa wê de heye. Yani Teoriya wê yani tu dibêjî. Erê, ji ber ku qet nehatiye nivîsandin. Kêmasî dûr de heye ku em sîstema me û Tirka ji hev cuda ye. Navberê denga ji hev cuda ne. Meqamê me. Her çiqas bişibin hev jî ji hev cuda ne jî. O gel çi bikar çi bikar tîne, çi meqamê bikar tîne an meqam tiştê bikar tîne an jî mesela herêma Cizîrê bi taybetî ew dengê wa xwezayî ew çi sîstem e ez dixwazim a rastî vê serê ewil fehm bikim yanî. Kabê em em distirên em çanda xwe berdewam dikin hema teoriya vênakî lazim e. Ji ber hûn her du ji mêvanê me bûn, bi rastî wext ji zû derbas dibe. Carê hevalê me şiya dikin hindik wextê me maye. Ez dixwazim çend pirsa biqedînim û dawîkê me bi stranekê biqedînin. Mesela na hûn bi xwe berhemên xwe hûn top dikin gelo yanî hûn bi xwe mesele ji xênî stranên gelerî ê ku hûn berhev dikin ya jî ê ku hûn dibêjin strên henin? Dinivîsin. Ya jî ê ku hûn dinivîsîn henin gelo? Wek meqam wek nota ya jî wek em bêjin peyv. Hem wek arşîvek em ê kevin jî ez bi xwe ez ser wa jî ez lêkolînê dikim û wekî dî car cara kûrbûna me jî çêdibe ku em jî tişna biafirînin. Hene em dixebitin ser wêna. Berî min xeyala te çi? Xeyala min? Xeyala min ku ez bibînim muzîka kurdî hatiye astek herî baş ku nava cîhanê hemû wê bê nasîn. Yani tu navê xeyalê li ku ye ez dixwazim wê bêjim. Tişt dixwazim. İşte ew goz bê ez jî di navê xeyalê de weke karkerekî bixebitim. Baş mala te ava. Û ez barim ji bo derxistina albumekê wan hinekî zû ye ji bo wan tiştan. A rastî ez nafikirim berî niha jî min got ez album anaka tu ji min bêje ez album nafikirim ku ez derxim. Erê wek xebatkarekî muzîkê wek hunerhezekî ez karim bixebitim lê album mesela album ez zêde fêm jî nakim yanî. Piçekî piçekî nîqaşayê dibe ku dirêj bibe. Album anaka nafikirim bê piştî çend salê dî belî nabe. Berhem hene destê me ji bo albûmê ji bo karê albûmê jî hin tişt hene bes ez niha ka hewce nabîm ku albûmekî derxim. Wîldan xebatê te wekî te ê ku bi vî rengî eynî pirsa ji te bikim. Yani wek berhevkarî bê wek tiştên di ne mesela tena albûm. Ana nav gel de ez dikim. Ji xwe arşîveka min heye yani ser vî evî. Ji xeynî wê jî ez jî carê dinivîsim yanî hewl didim ku binivîsim censan ez çi dinivîsim baş e xirab. Lê album ez a rastî ji ber ku ser dikê pir nafikirim ez naxwazim henî xwe di wê derê de ew jî xebateke pir mezin e divê tu wextê xwe pir bidiyê yanî xebateke zehmet e. Ji ber wê jî ez dixwazim wextê xwe ku bidim wê bidim lêkolînê lêkolîna muzîka kurdî ji ber wê jî pêşerojê de ez dixwazim Yani bêtir wek ketkarên muzîka kurdî em bêjin ne hûn her du jî di wî warê de dixwazim fehm bikim a rastî dixwazim fehm bikim ji bo fehmkirinê jî divê meriv pir bixwîne hemû sîstema bixwîne ka em em li kuê derê ne ji ber wê jî Yani yek jê jî ev tiştê ku hûn dikin û dixwazin bikin bêtir em bêjin xebatan jî berxwedana takekesî ya jî em bêjin hewldanên takekesî nin ê şexsî nin. Lê dawiya dawî sîstemek ji me lazim e ne wile saziyên ên ku vî karî dikin ji me lazim in. Yani dibe ku vîldan sibe duz be kêfa wê nexwazin neke vî karî yani lê divê sîstemek hebe ku vî karî hetimî bimeşînin. Şûna wê yekî di were. Ya jî gava ku bixwaz vî karî bike rê jêr bê vekirin, îmkan jêr bên çêkirin. Rastî niha kovarek hebûna kovarek me yani pêşî me ser ser müzik tenê müzik tenê müzik kovarek hebûna an jî ê ji me ê em hîn li serê rê ne yani em hîn meraq dikin û em dixwazin fehm bikin ê ku rê nîvî kirine hene mesela mamosteyên me yên mezin hene ku ew wisa me ew bikirina me rêça me piçikî diyar bikirina an jî li ser kovarek muzîk derxistina ez bawer im ew ê çêtir bûna ji ber ku tiştê nivîsî mayende ne yanî muzîk ne tenê ameya gelêrî ye mesela muzîk di dîwanê me de jî pir hatiye bikaranîn dîwanê Ehmedê Xanê an jî Melayê Cizîrî Pir muzîk hatiye bikaranîn, meqam hatine gotin. Hate ser wê ser wa meqamê Ehmedê Xanê de albûmek jî hatiye çêkirin. Yanî ew ê me pir in. Xezîna me gelekî dewlemend e. Em divê bi ser ve herin. Divê em bi ser ve herin wê sêrê betal kin. Gotinê wenî dawî em ê bernameyê biqedînin bi stranekê tiştekî hûn bêjin wek gotinê dawî daxwazeke we. Em dibêjin bi hunerê bijîn, bi muzîkê bijîn. Em kêfxweş bin hatina vê. Ez jî ez jî hatina we pir kêfxweş Me we nas dikir? Ne. Yek bi yek me nas nekir. Baş bû. Rastî jî ji bo me tecrübeyeke xweş bû, ez bawer bo jî tecrübeyeke xweş bû. û em hêvî dikin ji hêla saziya we bijî, ji hêla em bêjin kesên rêvebiriya gelê Kurd dike û em bêjin pê ve girêdayî huner û muzîka Kurdî jî dike, rê li ber kesên wek we veke ku dixwazin karê xwe pêştir bixin û encamên baş bi dest bixin. Em hêvî dikin di vê xewn û xeyalê xwe de hûn serkeftî bin û wan daxwazê xwe pêk bînin. Mala we ava. Temaşevanên hêja di vê bernameya xwe jî de em bi du hunermendên me yê Kurd Wîldan û Berfîn re bûn. Heta bernameyeke din bimînin bi xêr û xweşiyê bi xatirê we. Ev strana Ozan Dilgeş e. A rastî zaroktiya me bi wî derbas bû. Min pir jê hez dikir. Niha jî hê jê hez dikim. Min bihîst ku tenduristiya wî ne baş e, nexweş e. Ez dixwazim vê stranê jê re bistrêm. Û belê. Dilêm dağa sor li sere Heya sibê ro tê dere Dilêm dağa sor li sere Heya sibê ro tê dere Yare ji xewê ra bawere Li min nîne sebir û sekan Li min nîne sebir û hedan Yare ji xewê ra bawere Li min nîne sebir û hedan Li min nîne sebir û sekan. Tu horiya dilê jarî ez ê ji te re bêjim yarî Tu horiya dilê jarî ez ê ji te re bêjim yarî Heyran dimam hezar carî te dil kiriya ker bikerî Te dil kiriya ker bikerî Heyran dimam hezar carî te dil kiriya ker bikerî Te dil kiriya ker bikerî. Em ê vexwin vê şerbetê, em ê bikin vê sohbetê. Em ê vexwin vê şerbetê, em ê bikin vê sohbetê. Cem dûr neçe yek saetê, horî tu yî ji cennetê, horî tu yî ji cennetê. Cem dûr neçe yek saetê, horî tu yî ji cennetê. Horî tu yî ji cennetê Cem dûr neçe yek saetê Horî tu yî ji cennetê Horî tu yî ji cennetê.